Piştî tengayan ferahî tên. Ev gotin li ser rûyê Kobaniyan îro me his kir. Di sala nû de me xwest em nêrîn û hêviyên Kobaniyan bigirin. Piranî xelkê kêfxweş in. Her welatiyek bi hêvî ye ku dê sala nû sala aramî û lixweveger be. Kolanên Kobanê jiyan tê de diherike. Her kes li ser kar û îşê xwe ye. Lê dîsa jî bi hêvî ne ku ne bes Kobanê xweştir bibe, lê hemû deverên Sûriyê bi aramî û aştî bibin. Sala 2017 wek hemû gelê Kurd zanê şervanê me YPG û YPJ'ê sînorê wan gihîştine alî Dêrezorê. Em bi hêvî ne va salê 2018 de şer li ser Sûriyê rabe hemû gel bi aramî jiyan bike. Em bi hêvî ne ku sala 2018 bibe sala aşitî û aramiyê ji bo gelê Kobanê û hemû iqlîmê Firatê. Sala 2017 saleke têkçûna DAIŞ'ê bû ji gelek deverên bakurî Sûriyeyê wek Reqa û derdora wê. Di van operasyonan de wêran, koçberî, wendahî û mirin çêbû. Piştî têkçûna DAIŞ'ê xelk bi hêvî ne ku jiyaneke bê şer û kuştin bijîn û xort û keçên Kobanê lê vegerin. 2017 ser me re xweş derbas bû, gişkî serkeftin hevalê me bi dest xwe dixistin û pêş de diçûn û hinekî gelek bajar jî herir kirin ji çeteyê DAIŞ'ê. Salê 2018 em hêvî dikin ku hinekî selametî çê bibe. Wek tê zanîn herêmên Kurdî hinekî aram in. Lewma jî ji her deverên Sûriyeyê koçberî vir dibûn. Heta niha jî gelek ji van koçberan hêvî dikin ku di vê salê de vegerin gund û warên xwe. Sala 2017 xweş bû lê gelek pirsgirêk tê de hebûn û şer tim li Sûrî hebû. Lê spasiya Xwedê, tevî wê jî xweş bû. Ez hêvî dikim ku sala nû jî ya çoyî xweştir be û ez hez dikim ku destpêka wê jî xweş be û bi hêviya Xwedê li hemî Sûrî xweş bibe û her koçberek vegere warê xwe û rewş xweş bibe. Carek din wek Kobaniyan gotî ku çiqas şev dirêj be wê roj ilem hilê û têrêjên xwe bavêje ser rûyê erdê bi hêviya ku sala 2018 sala hilatina rojê be. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.